zimanê dilê min. Eger rojekî ji rojan li erdê dirêj bibe gewdê min, eger tu nebizde û netirse, xwe bi ser min de, bi ser cesedê min ê qîrîna şere xwar ke. Min maçî ke. Min maçî ke. Mîna erdekî terikiyê bi hesreta avê, bi mehdera dayikeke xwe dirêjê dergûşê dike. Mîna destê xwe dide îkona baweriyê. Bi hesreta dilopa baranê dikeve ser axê. Mîna dost û yarê. Hesab ke ku zarokekî roman im. Mîna boxçika pînekirî li pişta diya xwe nîvtazî, gerok û surgûn kirî. Di destê wî de keriyekî nan raheşe ji ser çopê, dest û rûyê wî gemarî. Nizane paqijî bi hesreta avê ye û di dilê min de valetî ye. Hesab ke ku zarokekî mêtinigehê me, beriyeka mezin li navê, ez ê pêxwaz, hinekî xemgîn, hinekî xeydok, serhişk û birik û dîsa di dilê min de valetî yek. Hesab ke ku ez tenê û tenê me, hewceyê hin bîzkirinê me, bi ser min de xwe xwar ke û min maçî ke. Min maçî ke. Bêhna gulan ji bedena min heye jî mîna gundên Kurdistanî yên valekirî. Hilweşiyayê, bêhna ariyê jê tê. Bêgeh û şopên zarokên lê tîne û di nava ropelê şer de hatibim ji bîr kirin, ne di nava hevrîşim de, li nava xwezayê li ser erdê dirêj bûbim, hem jî di şer de ji bedena min, ji te re, dilê min, fikra min, bedena min a pilê buharê bimîne jî yan jî beşekî rûyê min, eger jî nebizdî xwe bi ser min de xwar bikî û min maçî ke. Lê negirî. Serê sîleha xwe bideya min. Bila hulmika te ya bi min re ji diyayê bimîne. Rohiniya te di çavê min de weke rêya xwe bizane. Bistebûna min a heta hetayî bila hêviya te ya serketinê be. Tu yê bibêjî ji dara maziyê peleket xwarê. Tu yê rahêjî û bên bikî. Belkî dilê te bêje û jan bide. Hevrê û hevala min de bila ew qasî jî bibe. Ji bîr neke. Ne serdema Mesîh em gerîlayên serdema fezayê ne. Ne Spartakûs weke me bû, ne jî çê weke me şer kir. Bêguman wê bedenên me bibin berdêl ji bo miskîniya ezmanê şîn, bêewr. Hevrê de bila ew qasî jî bibe. Ne nêze. Em rojê bixin destê xwe. Ji xwe me roj xiz destê xwe. Em êdiyê şeveqê ne. Strana me dûr û dirêj dibêje. Çiyayan govend girtine. Zarokên mîna ba û barozeke harin. Binêr, tew ji gundan dengê dî koyan jî tê. Ne keske sora piştî baranê ye. Alameya rengê xwe daye hewran. Ev navê jiyana nû ye. Xwe li Kurdistanê alandiye. De bila azadiya te bi hevrê û hevalê min.